Xêr hatin dîsa qenata Ronî Tek. Ez spasiya we dikim ji bo gelek dost û hevalên min vîdeoyê min şarkandin û belav kirin. Min teweqe nedikir ew vîdeoya min qaskî belav bê we bêtirtir quwet da min û ez pêvî me hûn wilo bimênin. Ji bîr nekin like bidin, îştîrak bikin yanî abonent bikin û zirê vekin û komenta deynin hûn çi bernamca dixwazin ez ji we re bişerhînim. Vê vîdeoyê de ez ê behsa telefona xwe kim, çilo ez îstîmal dikim û ez çilo bi kar tînim. Telefonam sîstemê wê Android e, Huaweiya P sih e, li vê dê li Almanyayê dibêjin de P dreissig Pro. Ya sala çûye. Gelek hevalê me hene iPhone îstîmal dikin. Ez çi bernamecî îstîmal dikim ez ê ji we re lînkê wê ya iOS jî deynim û ez ê ya Android jî deynim xwarê. Û weke hûn dibînin ez gelek bernamece îstîmal dikim. Fotograf, ez ji bo sosyal medya îstîmal dikim. Bernamecin hene ji we pera tistênê. Bernamecin hene filma tu çilo li mubarata meyzênê. Û bernamecin hene spor tê re, bernamecin hene di kalenda xwe bi zebtênê, gelek bernamec hene û weke niha hûn ê bînin ser ekranê sûret ne min ji ber vîdeoya min ya werê li ser fotografa ez ê behsa bernamecê sûreta û vîdeoya bikim û ez çilo sûreta û vîdeoya digirim. Hûn dîsa îştîrak bikin û like bidin û comment bidin û ji hevalê xwe re belav bikin û ez pêvî me hûn xweşiyê de bimênin.